Çawa ku di operasyona yekemî de me karîbû bi xeta sînorî ya di navbera Iraqê û Sûrî de bi dirêjayiya bi sedê kîlometra paqij bikin. Davêtir ew alan hatine paqijkirin, di bin kontrolek ser hate çêkirin. Êdî şaneyên ku ji ber wê operasyon re bûn daha bêtir xwe li xeta navbera me û rejîmê de daha bêtir xwe bi cî kiribûn. Li ser esasê îstixbarata me ya leşkerî ku hatî dayîn û cîhazê me yê emnil am operasyoneke bilfireh hate destpêkirin. Ji bi Sêhrayê heya Zir, Şihêl, Hewayê bi dirêjeya 12 kîlometre bi fereya 4 kîlometre hinek hedefê esasî hatine xistin. Dûr de hinek fabrîqeyên ku çeteyê hazir dikirin jî wek hawan bi seda guleyên hawanê heta em karin bêjin bi hezara guleyê hawanê hatine bi destê xistin. Hinek mayînê ku hatibûne amadekirin ji bo teqemeniyê ewa hatine bi dest xistin. Hinek amûrên çapemeniyê wekî kamera ku hatibûn bê çalakiyê xwe dikişandin hatine bi dest xistin. Her wiha di operasyonê de bi deha endamên DAIŞ'ê yan jî alîgirê we yê ku destek dane we di çalakiyê we de hatine girtin.